Ev ya şerekî li hemberî rêxistinbûna jin e, li hemberî hebûna û îrada jin e, li hemberî çawa me karîbû pêşengtiya şoreşê bigirin, dixwazin di vê xalê de bi taybet jina bişkînin. Ev êrîş her rojane zêde dibin. Dîsa ew pergala ku xwişkên Mêrîbal hedef girtin, ew pergal anha jî di van demên ku em sedsala 21ê de ne carekê din li ser me tundîkî mezin tê meşandin. Ev tundî rojane jî giran dibe, rojane jî em bêjin her dirêj kiriye. Lê miqabilî wê berxwedanîkî bi çi rengî tê meşandin gerek em wê jî bînin ser ziman. Ev berxwedaniya jina ku rojane li qadan e, rojane ji bona azadiya jin tekoşînekî mezin dikin. Bangawaziya me ku tevahî jin ji bo roja 25ê Mijdarê rêxistinbûna xwe baş hazir bikin, çalakiyê xwe bi hêzekî mezin hazir bikin ji bona ku dengê jina bigihîje tevahî cîhanê. Li her qadekî jin tê de jiyan dike tevlî van meşa bibin. Bi vê hêza jina em karibin tundiyê li ser tevahî jina rabikin û tevahî civaka xwe rabikin. Bikin her dewam kirin. Lê di dîrokê de jî heya roja îro tekoşîna ji bo îspatkirina hebûnê her tim didome bi serhildan û şoreşê girdozî û çandî berdewam e. Mîna şoreşê Mahabad, şoreşa Şêx Seîd û tevgera Ocalanîzm. A ku statûya Kurdan di.